Gundê Qasimiyê li Kobanê. Li rojavayê Kobanê dikeve nêzî 35 kîlometr. Ev gundê Qasimiyê ji xwe ew gundê ber çemê Ferat e. Nêzî 450 malî tê de dijîn. Ji wan nêzî 250 û bêtir malên Kurdî ne, malê din yên Ereb in. Ev Ereb koka xwe ne ji gund in, ew cotkarî bûn li cem gunda, ji cem wan axewatê Kurda li gund û piştre li gund bi cî bûn. Gund bi giştî nêzî 3000 kes tê de hene. Jiyana wan li ser çandiniyê ye û xwedîkirina dewarayê hin dara jî lê diçînin, darên mîna darên sêva û hinara, ji ber ku gund gundekî avî, pir av lê heyî. Pir xwediyê bawernama jî lê hene, mîna mamostan, parêzerin û bijîşk in. Ew jî lê hene, xwendevan jî lê pir in. Gundekî kevnare û pir entîke lê hatine dîtin. Desthilatdarê Sûrî berê di dema Esed de ev entîkana birin û xistin entîkxana Helebê. Ev agahî gihîştin me ji hêla kurê gund birêz Zindan Ehmed û ez bi dengê xwe dibêjim, ez Elî Ebdullah Koro parêzer im ji devera Dirbêsiyê.